دو کمجوینên di salên 2000 û 2007 da di navbera her du Kuryan da pêk hatine, her du jî li Kurya Bakur bûn. Diyayekê da daxuyaniya hevbeş hat weşandiniya girêdayî pirsên mirovayetî û hevkariya di navbera her du welatan da. û jiya duan piştevaniya aştiya mayînde û peymana aştiyê bû ya ku Amerîka û Çînê serkêşî dikir bû nihêştina bername Pyongyang yê çekê atomî. Lê berdewamiya Kurya Bakur li ser testên atomî û mûşekan nehişt peyman bi encam bibe. Li jê roşnaya komcivînên vê heftiyê di navbera Kurya Bakur û Başûr da pêşketin hene dibe ku carek din li ser pirsên atomî pêkhatineka din bi encam bihêt. Sizayên aboriyên welatan bi pêşengiya Amerîka bargîraniyekî mezin ya aborî peyda kiriye dibe ku ev bibe givaşiner ser serkirdeyetiya wî welatî ku dest ji çekê navokî berde. Eger wiha berdevam bike dibe ku pereyên biyanî bi ser kevin û paşê Kurya Bakur di dawiyê salê de rastî rewşekî metesedar were. Kim Jong-un serokê Kurya Bakur dest ji gelek mercan berdaye. Di axiftinên derbarê destberdana ji çekê navûkiya bêşert û mejda, her wiha tekeskirina li ser cîhanîna şertên berê nake, yên weke divê Amerîka ji nîvgirava Kurî derkeve û herî dawî jî ragirtina testên atomî û mûşekan û girtina bingehê atomî yê wî welatî. Lê dîsa ne zelalekanê Kurya Bakur vê carê dê sûzên xwe yên duwarê çekê navûkî de bicih bîne yan na. Em nekarin piştrast bikin ku Kurya Bakur dê dest ji çekê navûkî berde. Dibe ku dixwaze beşdarî di komcivîna li gel Amerîka da bike, da ku bi şêwekî demkî ji dorpêça konehetê daye xwe rezgar bike. Serokê Kurya Başûr Moon Jae-in di danûstandinên pêşwex da got ew amade ne bi temamî dest ji çekê navûkî berdin. Serokê pêşverû destekê dide tedbîrên Amerîkî yên tund ji wana belavkirina mûşekên THAAD bi cihkirina wan li Kurya Başûr. û sizayên aboriyên Amerîka li ser Kurya Bakur danîne. Di heman demê da wî rêxweş kir heta ku Kurya Bakur beşdarî di Olimpiyatê zivistana borî da bike li Kurya Başûr. Mûnd wê bawerê daye ku komcivîna bihê da ew ê aştiyek mayînde pêk bihê. Lê ev yek hebûna hêzên netewên yekbûyî dixwaze ku pêwîstî bi razîbûna Amerîka û Çînê heye. Lê ew ê naye zanîn kanêmûn dê li ser hevkariya aborî razî bibe ku dê bibe binpêkirina sizayên ku netewên yekbûyî danîne ser Kurya Bakur yan jî bersîngirtina kîm ya binpêkirina mafên mirov ku weke rejêmek zordar tê naskirin.